Dün akşam itibariyle de aktif siyasete veda etmiştim. Yekemîn bersiveke fermî ji hikûmeta Tirkiye li ser kontrolkirina bajarê Girê Spî hat ku cîgirê Serokwezîrê Tirkiye Bülent Arınç ragihand ku tişta li bakurê Sûriye ji pevçûn û bûyeran ew tunekirineke netewî ye û armanca wê yekkirin û yekxistina kantonên taybet bi Partiya Yeketiya Demokratîk PYD ye. Ev axaftinên wî rayederî Tirkiye duh êvarê di kongreke rojnamevanî de li Enqereyê piştî bi dawîhatina yekemîn civîna Encûmena Wezîran ya Tirkiye piştî hilbijartinên parlamentoyê ye. Arınç diyar kir ku pêwendiyên biyanî di navbera DAIŞ û YPG û PYD de hene û dibêje ku hin belge amaje di destî Tirkiye de hene ku PYD û YPG kar li ser derxistina Ereb û Turkmanan ji hin parêzgehan dike û li şûn wan xelkê din ji bo wan navçeyan datîne wekû hewldaneke ji bo yekxistina wan kantonên taybet bi wan. Cîgirê Serokwezîrê Tirkiye tekezî li ser pêdiviya rênedana avakirina pêkhateyên li bakurê Sûriye kir ku dibe gefek li ser asayîşa neteweyî ya Tirkiye û balkişand ku rejîma Esed ji destpêka şoreşa Sûriye beriya pênc salan gelê Sûriye dikuje û Sûriye di krîzeke dijwar de dijî û ji ber tişta ku li Sûriye çêbû hêzên cor bi cor derbasî wî welatî bûn û tevlihevî belav kirin ku her aliyek ji wan dixwaze beşek ji xakê di vê krîzê de bi dest xwe ve bîne li ser pişta vî gelî ku tu rê li pêşiya wan tune ye ji bilî revê û koçberbûnê ber bi welatên din ve. Ev çend roj bûn û ji destpêka operasyonên kontrolkirina bajarê Girê Spî ji destê terorîstên DAIŞ'ê nêzîkî 10,000 kes ji wê herêmê ber bi welatê Tirkiye ve koçber bûn. Li gorî ku duh rêveberiya hawarçûna AFAD ya Tirkiye tekez kiribû. Duh û di encama operasyonên hêzên hevbeş ku ji hêzên YPG û YPJ yên bi ser Partiya PYD ve û Volkana Furat Lîwaa Tehrîr ya bi ser hêzên opozisyona Sûriye ve û bi alîkariya balafirên şer yên hêzên hevpeymaniya navdewletî bajarê Girê Spî ji destê wê rêxistinê bi temamî hat derxistin.